ev jin bi kelecan li benda bernameyek taybetin. Demek şunda li hola şanoya bajarwaniya mezin bawernameyên perwerdehiya pedagojiya Kurdî a Pêşdibistanê wergirtin. Komela Çand û Ziman a Mezopotamyayê Medder bi navê Akademiya Ahmedê Xanê ji bo 6 mehan perwerdehiya pedagojîk a Kurdî da xwendekaran. Gupraniya wan ji zanîngehên cuda derçûne. Lê bi vê bawernameyê êdî dikarin li pêşdibistanan bi Kurdî zarokan perwerde bikin. Yek ji wan xwendekaran berîvan e ku pir kêfxweş e ê bi zimanê xwe dersên Kurdî bide. Kurdî zimanê dayîka min e, ez dixwazim bi zimanê dayîka xwe biaxivim, ez bi dayîka xwe, dîroka dayîka xwe, dîroka welatê xwe, çanda xwe, müzîka xwe, perwerdeyiya xwe bi zimanê xwe bigirim. Ji bo pêşdibistanê ku ez bi dil û can ez çûm vê akademiyê, ez dixwazim ki welatê zarokê welatê me hemû bi vî zimanê bi vî çanda xwe bi dîroka xwe bi ser kevin û pêşveçûna wan bi ser zimanê dayîka xwe be. Medder di sala 2017 de vebû. Kar û barên çand û zimanê dike. Di heman demê de ji bo pêşdibistanê jî li ser pedagojiyê xebatan dike. Li cara yekeme di vî warî de xwendekaran perwerdegiriye. Hêja gotinê ku Komela Medderê ji bo her temenî perwerdehiya bi Kurdî dide û materyalên bi Kurdî jî amade dike. Di vê heyamê de 25 xwendekar bawername girtin. Gelo naveroka perwerdê çawa bû. Mamosteya Medderê medya wiha behs kir. Kursên de çend beş hene. Beşa ekoloji, beşa ziman, beşa pedagojî, beşa müzik, beşa zimanê dimilî û 25 şagirtê me hene. Tê de hem şagirtê me yên dimilî, zimanê dimilî hem jî zimanê kurmancî heye. Ders ji ber ku pedagojiyê ji xêrî ziman dersên pedagojî tên dayîn, yani perwerdehiya pêşdibistanê û perwerdehiya ji zaroka yani tê dayîn ji ber wî mamoste yani perwerdeya mamosteyê gihandinê ye. Ji dayîkên aştiyê Meryem jî bawernameyê da xwendekarek. Wê jî şîretan li dê û baban kir. Nizanin bi Kurdî xeber bidin. Dibêje çimkî divê dayîka me bi me re Kurdî xeber nede, em ji ber wî awayî em ketine kêmanîkî pir mezin. Ez van dikim hemî dayîka ez bêjim bira bi zarokê xwe re bi Kurdî xeber bidin, bira zarokê wan nekevin kêmaniya ziman. Rêveberê Komelê Süleyman Yılmaz bi zazakî axivî û barê da sergiringiya axaftina zimanê Kurdî û xeterên ser wê. Yani ziwan qedaxekardiş yew gurê aqil niyo yani mantıqın niyo ene dinya zav rengine herkesî besta heme ziwan heme mavaz bir û bawerî heme mezheb heme din ve ku azad ifade bikû. Di bernama derçûnê a pedagojiya bi Kurdî de helbest û stran jî hatin xwendin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.